Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu temaşevanê ezîz em di bernamaka din de dîsa bi hev re ne. Em ê di vê bernama xwe de înşallah peyva heştemîn bi hev re bixwînin. Peyva heştemîn Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum inne'd-dîne indallahil îslam. Eger dixwazî fehm bikî ev dinya û di hundirê vê dinyayê de ruhê însan û di însan de mahiyet û qîmeta dîn çi ye û eger dînê heq nebe dinya çawa dibe zîndan û însanê bêdîn çawa mexlûqek herî bextreş e we ya Allah we la îlahe îllallah çawa tilsima vê alemê vedikin û ruhê beşer ji zulûmatan xilas dikin eger dixwazî fêm bikî li vê çîroka piçûka temsîlî mêzeke guh bidê. Di zemanê berê de du bira bi hev re derketin seyahetek dirêj. Çûn çûn heta rê li wan bû du alî. Di serê her du rêyan de rastî merivek cidî hatin. Jê pirsîn, ka kîjan rê baştir e? Wî jî ji wan re got, Di rêya rastê de ew merivê ku di serê her du riya de sekiniye, rê li wirê dibe du alî, jê dipirsin ka kîjan rê baştir e, ew jî ji wan re dibê, Di riya rastê de tabiîyet û mecbûriyeta qanûn û nîzaman heye. Feqet di hundirê wê kulfetê de huzûr û seadet heye. Di rêya çepê de jî serbestiyet û hurriyet heye, feqet di wê serbestiyetê de talûke û şeqawet heye. Halê hazir bijartina yekê ji wan a di destê we de ye. Yanî hûn kîjanê bixwazin hûn karin wê bijêrin û hûn di wê rê de harin. Piştî vê guhdarîkirinê birayê ehlaqweş kete milê rastê û got tewekeltu elallah tabîyeta nîzam û întizamê qebûl kir. Hema ew birayê din ew ê bêexlaq û serserî sirf ji bo serbestîkî rêya çepê tercîh kir. Em ev merivê li ber çav bar asan lê manen bar giran xiyalen taqîb dikin. Ew birayê ku ketiye riya çepê înşela em xiyalen wî taqîb dikin. Nexwe ev meriv piştî newal û kendal û mesîlan derbas kir çû heta rastê çolek xalî hat. Nîşka ve dengekî bi xof hate guhê wî. Mêze kir ku şêrek ecayîb ji nav darîstanek derket êrîşî wî kir. Ew jî reviya. Çû heta rastî bîrekî ziwa hat. Çû heta rastî bîreka ziwa hat. 60 gaz yanî 60 arşin kûrîtiya wê ye. Ji tirsa xwe, ji tirsa xwe avête nava wê. Heta nîvê wê çû, destê wî rastê darek hat. Darê zeft kir, di diwarê bîrê de du heb kokê darê şîn dibûn. Du heb mişk, yekî spî û yekî reş, musalletê ser her du kokan bûne jê dikin. Du kokê wê darê hene û du mişk hene, yekî spî û yekî reş, wan her du kokên wê darê jê dikin. Li jorê nihêrt dî ku şêrek tu dibê nobetdar e li ser devê bîrê li bendê sekinandiye. Lê li jêrê mêze kir, li xwariya xwe mêze kir ku wisa nîvê bîrê de bi wê darê ve mabû, neketibû erdê. Li jêrê mêze kir, dî ku ejdiyakî ecayîb di hundirê wî de ye. Serê xwe rakiriye, hindik maye bigihîje nigê wî, wî yê sî gaz li jorê ye. Devê wî qandî weka devê bîrê ye. Li diwarê wê mêze kir, li diwarê bîrê mêze kir, dî ku haşeratê mizûrên gezok dora wî girtine. Li ser darê nihêrt, dî ku dara hijîrê ye, lê belê xarîqawarî fêkiyê gelek darên muxtelîf ji gûzê heta hinarê fêkî li jora wî xuya dibin. Temaşevanê ezîz dara hijîrê ye, lê belê ji fêk. Ecêbek fêkî ser wê darê hene. Yanî ji gûzê heta hinarê gelek fêkiyê muxtelîf li bi wê darê ve hene. Dara hejîrê hejîr digire. Lê belê li vê çîrokê de yanî ew dara hejîra ku nîvê wê bîrê dê ew meriv ku wisa pê ve maye, ew dar ji gûzê heta hinarê ecêbek meyve fêkî girtiye. Nexwe ev meriv ji fehma xwe ya pîs û ji nezaniya xwe ya xebîs. Fehm nekir ku ev ya karek adî nîne û van kar û şolan tesadûf nînin. Ev tişt tiştê ecayîb in gere fehm kiribûna lê fehm nekir. Û di nav van karên ecêb de esrarê xerîb hene û nagêje fikra ku karek mezin heye. Vana sewq û îdare dike. Vê gav ev meriv qelbê wî, ruhê wî, eqlê wî ji vê halê ji vê halê elîm. Digel feryad û fîgan dike, lê nefsa wî ya emare weka ku tiştekî tune be, xwe li nezaniyê datîne, guhê xwe ji girîna qelb û ruhê xwe dixetimîne û xwe dixapîne. Weka di baxçekî de be, dest bi xwarina fêkiyên wê darê dike. Helbikî wan fêkiyan qismek jê bi jar in, zirar didin. Di hedîsek di hedîse qudsî de heye ku Ena inde zanne ebdî bî yanî ebdê min min çawa nas bike ez wisa pê re muamele dikim. Nexwe ev merivê bextreş bi zanna xwe ya pîs bi eqlê xwe yî nîvco dîtinê xwe yî adî eynê heqîqetê hesiband û wisa muamele dî dibîne û ew ê bibîne. Ne dimire ku xilas bibe û ne jî dijî, ne jî jiyana wî dewam dike. Wiha ezab dikişîne. Em jî vî bêyomê di vî ezabê de bihêlin, vegerin ser wî birayê wî yê dinê heta halê wî fehm bikin. Ev birayê ku li milê çepê de çûbû, me bi xiyalî wî nakê taqîb kir. Halê wî ev hal e. Vê gamî wî li vê derê pêlin, Ew birayê ku li milê rastê de çûbû, bûbû tabi'ê întizam û qanûnê, înşela me wî li halî birêne. Aha ev zatê eqilmendê mubarekê zana diçe, lê belê mîna birayê xwe tengasiyê nakişîne. Lewra ji ber exlaqxweş e, difikire, xiyalên xweş tîne bîra xwe. Heywa xwe bi xwe tîne. Hem mîna biraderê xwe zehmet û meşîqetê nakşîne. Çimkî nîzamê zane tabi dibe, rihetiyê dibîne, bi hizûr û berkemal serbest dimeşe. Aha ev jî rastê baxçekî tê, di nav wî de hem çîçek, hem fêkî, hem ji ber xwedîtî lê nehatiye kirin, tiştê tay jî tê de peyda dibin. Yanî hinek tiştên nexweş jî, hinek manzareyên nexweş jî di nava wî baxçeyî de hene. Lê belê baxça ke fêkî jî tê de hene, dar jî hene, çîçek jî hene. Birayê di jî ketibû cîkî wiha, lê belê bala xwe dabû tiştê tal, pê meşxûl bûbû, mîda xwe xira kiribû, qet bêhna xwe nedabû, derketibû çûbû. Ew birayê din ew ê ku li riya çepê de çûbû, ew jî hatibû baxçakî wisa, Lê belê ewî nakê bala xwe dabû tiştê pîs û wan tiştê muzir, wan tiştê nedelal li wî baxçeyî de bala xwe dabû anîka bîna xwe bernedabû û derketibû çûbû. Hema ev zat qayîdekî wî yê xweş hebû, qayîda ji her tiştî qencê wî bibîne. Yanî çi tiştê te dî sadece tiştê ku qencî ne wan bibîne. Pê emel kir, li tiştê tehl mêze nekir. Ji tiştê baş îstîfade kir, xweş bîna xwe de xweş bîna xwe da derket çû. Çû çû, ev jî mîna birayê xwe yî ewil kete çolek mezin. Bi carekî dengê şêrekî ku êrîşî wî dike hat guhê wî. Tirsiya lê ne weka biraderê xwe. Lewra bi zanna xwe ya xweş û bi fikra xwe ya xweşik fikr û tesellî dît û got, Îhtîmal heye hakimek vê sehrayê hebe û ev şêr di bin emrê wî hakimî de xizmetkarek be. Feqet dîsa reviya rastê bîrek bêav hat. 60 erşin kûriya wî ye. Xwe avêt hundirê wî. Di navê de weka biraderê wî destê wî gihîşte darekî. Di hewa de muelleq ma. Mêze kir du heywan her du kokê wê darên dibirin. Li jorê mêze kir şêr e, li jêrê nihêrt ejdîha ye, eynî weka birê xwe weziyetek ecêb dî. Evî jî xof kir, ev jî tirsiya, lê belê ji xofa birayê xwe hezar cara zêdetir sivik dît. Çimkî exlaqê wî yê xweş, fikrê xweş dayê dayekê û fikra xweş her tiştê xweş şanî wî da. Lewma wiha fikirî ku van şuxlên ecêb yek pê yek bi hev re eleqedar in. Hem wisan xuya dibe ku bi emrê yekî tev digerin. Nexwe di van şuxla de tilsimek heye. Vana bi emrê hakimek veşarî, ew hakimekî ku nayê xuyanî, hakimekî veşarî derên tênê. Nexwe ez tenê nînim, ew hakimê veşarî li min dinêre û min diceribîne, min tecrûbe dike. Ji bo meqsedekî min sewqê cîkî dike û min dawet dike. Ji vê tirsa şêrîn û ji vê fikra zêrîn miraqek çêbû ku gelo ka kî ye, ew hakim kî ye? Ew zatê min diceribîne û dixwaze xwe bi min bide naskirin. Û bi vê rêya ecêb min sewqî mexsedekî dike. Piştî wî, Ji wê miraqa naskirinê hezkirina xwediyê tilsimê peyda bû û ji wê hezkirinê arzûya vekirina tilsimê peyda bû û ji wê arzûyê xwest têkeve weziyetek ku xwediyê tilsimê razî bibe û bi halê wî kêfxweş bibe. Ji ev paş li ser darê mêze kir, dî ku dara hijîrê ye. Feqet jora wî hezarê bi hezaran fêkiyê daran heye. Wê demê tamamî tirsa wî qediya. Çimkî qet'î fehm kir ku ev dara hijîrê lîstekî ye, fihrîstekî ye, temaşexanekî ye û hebe tune be vê dara wiha xemilandiya xemilandiye ji bo pêyek bi yek îşaret bike, Bi aliyê wan xwarinên amade kiriye ji bo misafirên xwe di alemek dinê de. Yanî li wê derê de fehm dike dibê ewî ev hakimê ku ez wî nabînim û min îmtihan dike ewî li ji misafirên xwe re ji mêvanên xwe re di alemeka din de li ciyekî din de van temamê van meywa hazir van fêkiya hazir kiriye Li vê derê jî weka nimûne li ser vê darê şanî min dike. Eger ne wisa be yek darekî bi hezaran fêkiya fêkiyê daran nikare bigire. Di pey re dest bi lavakarî lave laveya kir. Heta kilîda tilsimên jê re îlham bû û qêrîn kir got, Ey hakimê van çiyayan, ez ketime bextê te, min dexaletê te kir û ez xizmetkarê te me û ez riza te dixwazim û ez li te digerim. Piştî vê duayê bi carekî duwarê bîrê bû du şeq, derê bexçekî xweşikê delalî şehane jê re vebû. Belkê belkî devê ejdiya qelibî ew derî û ew şêr û ew ejdiya ketin sûretê du heb xizmetkaran wî dawetê hundir kirin. Heta ew şêr kete şiklê hespek musexer û amoş bûye. Nexwe ey nefsa min a tembel û ey hevalê min ê xiyalî. Werin em halê van her du hevalan muwazene bikin. Heta em bibînin û em fêhm bikin ku qencî çawa qenciyê tîne, xerabî çawa xirabiyê tîne. Mêzekin rewiyê bextreşê milê çepê her dem li benda ketina devê ejdiya ye û diricife. Ev bextiyar jî dawetvanê baxçekî meywedarê rewneqdar e. Hem ew bextreş Di nav wehşetek elîm de û di nav tirsek ezîm de qelbê wî perçe dibe û ev baxtiyar ji ev bextiyar jî di îbretek bi lezzet de û di nav tirsek şêrîn de û di nav merîfetek mehbûb de tiştên xerîb seyr û temaşa dike. Hem ew bextreş di nav wehşet û bêumûdiyê û bêxwediyê de bêxwedîtiyê de ezab dikişîne. Û ev bextiyar jî di nav hogirî û umîd û îştiyaqê de lezzet dibîne. Hem ew bextreş xwe weka hepsikî dibîne, yanî weka ku hatibe hepskirin, ku merûzê merûz e ji hicûma cinawirên wehşî re û ev bextiyar jî misafirek ezîz e ku bi xizmetkarê ecib ecîbê mîhmandarê kerîm re dibe hogir. Bi wan heywa wî tê. Hem ew bextreş bi xwarina wan fêkiyan zahîren li ber çav lezîz in, manen bijarî ne, ne temîz in, ezabê xwe tacîl dike. Lewra wan fêkiyan nimûne ne, izna tamkirinê heye heta ji eslê wan re bibe talib û muşterî, lakin weka heywane izna daqurtandinê tune ye. Û ev bextiyar tehm dike, şixulê fehm dike, xwarina xwe texîr dike û li bendê disekine lezzet digire. Hem ew bextreş bi xwe li xwe zulm dike. Heqîqete xweş mîna roj û weziyetek ronî zelal bi wî dilê xwe yî korê evdal li xwe dike tarî û zulûmat, dixe şiklê cehennemê cîkî berbat. Ne dibe musteheqê dilşewat û şefqetan, ne heqê wî ye, ne heqê wî heye ji kesî bike gazin û şikayetan. Mesela, yanî çima heqê wî nake tine ku gazin û şikayeta jî bike ew merivê milê çepê? Mesela, merivekî di baxçekî xweş de, di nav ehbabê xwe de, demsala havînê bi kêfa ziyafetek xweş qenaet neyne, bi serxweşkerê pîs xwe serxweş bike, xwe di nav zivistanê de, xwe di nav cinawira de bihesibîne. Xwe birçî û tazî bibîne, dest bi qîrîn û girînê bike. Çawa ne layîqê şefqetê ye, bi xwe li xwe zulm dike, dostê xwe cinawir dibîne, Tehkîr dike. Wiha renge ev bextreşê me jî eynen wisa ne, ev bextiyar jî heqîqetê dibîne. Ew bextreşî weka wî zilam e ku rojeka havînê, havîneka xweş ku nava baxçekî de bi dostê xwe re di sohbeteka xweş qîma xwe pê nayne, radibe wan îçkiya dixwe, wê araqê dixwe, xwe serxweş dike û di nava wan dostê xwe de weka ku di nava çila de, di nava berfê de be, rabe xwe tazî ke li wan dera re were, weka ku birçî û tî mabe, ew dostê wî jî neyarî wî bin û cenawir bin, xwe wisa bivîne di nava wan de bi wê serxweşiyê, çawa ne layîqî, ne musteheqê şewqetê ye. Ew bextreşê wê riya çepê de ku çiye, li wî halî de li wir de maye, ew jî ne layîqî şefqetê ye, ewî bi xwe xwe xiste wî halî. Ev bextiyar jî heqîqetê dibîne, heqîqet jî rind e. Bi fehmkirina xweşikiya heqîqetê ji kemala xwediyê heqîqetê re hurmet dike, dibe musteheqê rehmeta wî. Nexwe ew hukmê Quraniyê ku xerabiyê ji xwe û qenciyê jî ji Xweda bibîne, sirrê wî xuya dibe. Eger tu weka vana ferqê dinê jî muwazene bikî, tê zanibî ku ê ewil nefsa wî ya emare çawa jê re cehennemek manewî hazir kiriye û ew ê di husnê niyeta wî, husnê zanna wî, xisleta wî yê qenc, fikrê wî yê xweş, Çawa, çawa, çawa wî kiriye maserê îhsan û seadetek mezin û feyz û fedîletek ronî. Ey nefsê û ey merivê vê çîrokê bi min re guhdarî dike. Eger tu dixwazî, eger tu naxwazî bibî birayê bextreş, belkî dixwazî bibî birayê bextiyar, li Quranê guhdarî ke ji hukmê wê re mutî be û pê pê ve bizeliqe û bi ehkamê wê emel bike. Nexwe ji bo ku em Nebine ew birayê bextreş, em bine ew birayê baqil, yanî ew însanên milê rastê dare. Li vê dinyayê gere em çi bikin? Em Quranê guhdarî kin û bi hukmê wê nakê emel bikin û em xwe pê ve bizelqînin. Em dayma Quranê bixwînin, zanibin Xwedayê Teala li Quranê de ji me re çi dibêje û em wan emrê wî bînine cî. Wextê em wisa bikin, em ê bibine weka wî birayê ku li milê rastê de meşiyabû. Eger heqîqeta vê hîkaya temsîlê te fehm kiribe, tu dikarî heqîqeta dîn û dinyayê, însan û îmanê li serê tetbîq bikî. Muhîmê wî ez ê bêjim, hûrikê wî tê ji xwe re derxînî. Nexwe mêzeke û her du bira yek jê ruhê mumîn û qelbê salih e, ew ê din ruhê kafir û qelbê fasiq e. Û ji her du terîqan a rastî ji a rastê jî terîqa Quran û îmanê ye, a çepê jî terîqa îsyan û kufranê ye. Ew baxçê li ser rê jî di cemiyeta beşerî de û di medeniyeta însanî de heyata îçtîmaîya beşeriya muwaqet e ku xêr û şer, başî û xirabî, paqijî û qirêjî tev di nav hev de ye. Eqilmend û zana ew e ku emel dike bi qayîda xuzma sefa de'ma keder. Yanî tiştê ku baş in qencê ji xwe re hiltîne, tiştê ku ne baş in jî wanêka dişîne eleqa xwe bi wan re nayne. Bi selameta qelb diçe. Û ew çol jî erd û esman e, û ew şêr jî mirin û ecel e, û ew bîr jî bedena însan e, û zemanê heyatê ye, û ew 60 erşîn kûrîtî jî îşaret dike, çawa ku ew bîr 60 erşîn kûrîtiya wê bû, îşaret dike bi alê umrê wesetî û umrê xalibî ve, ku 60 sal e. Û ew dar jî muddê umr û madda heyatê ye. Û ew her du heywanên reş û spî jî şev û roj in. Û ew ejdiya jî devê gorê ye ku terîqa berzexê ye, rêya axretê ye. Feqet ev ew dev ji mêrikê mumîn re ji zindanê dinê derîkî bi alî bexçekî ve ye û ew haşeratê muzir jî musîbetên dunyewî ne. Feqet ji mêrkê mumîn re weka îqazatê îlahiyê şêrîn in û îltîfatê rehmaniyê zêrîn in. Fêkiyên wê darê jî nîmetê dunyewî ne ku Cenabê Kerîmê Mutleq wanan ji nîmetê axretê re kiriye lîste, kiriye şiklê wan. Heta bi xêra wan nîmetên cennetê dixin bîra xwe hem vana di sûretê nûmûneyên wan de çêkiriye. Yanî ew nîmetê dunyewî çi ne? Numûnê wan fêkiyê cinnetê ne, wan nîmetê cinnetê ne. Heta muşteriyê fêkiyên cinnetê dawet bikin. Û ew dar digel darek tenê ye, çeşît çeşît wan fêkiyên muxtelîf girtiye. Sîka qudreta semedanî û xatema rubûbiyeta îlahî û turra saltanata ûlûhiyetî nîşan dide. Lewra ji yek tişkî çêkirina her tiştî yan ji xwelîkî çêkirina bi tûn nebatat û fêkiyan hem ji yek avekî xulqeta temamê heywanatan hem ji yek xwarinek besît îcada hemû cîhazatên heywanî digel vî hawayî çêkirina tişkî ji her tiştî çêkirina tiştekî Ji her tişt yanî Xwedayê Teala ji hewqa tişt tiştekî çêdike. Yanî ew zî heyatê çeşît çeşît wan teamê muxtelîfên ku dixwe, çêkirina goşta xusûsî jê û vecinandina postek û wan sin'etên mîna vanan ji zatê Ehedê Semed re, ji Sultanê Ezel û Ebed re sîkkeyên xas in, xatemên mexsûs in, turrên ne qabilê teqlîd in. Belê, ji tiştekî çêkirina her tiştî, ji tiştekî tenê çêkirina her tiştî û ji her tiştî çêkirina tiştekî nîşanekî xas e ji Xaliqê her tiştî re. Û tilsim, tilsim jî sirrê hîkmeta xulqetê ye ku bi sirrê îmanê vedibe. Û kilît jî Ya Allah, La îlahe îllallah, Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm e. Û ew devê ejdiya ew ê qelibye rêya derê bexçe îşaret dike ku qebir ji ehlê dalalet û tuxyanê re di hundirê wehşet û nîsyanê de digel deriyê gorekî mîna zikê ejdiya tengok e û weka zîndanê cîkî tangelok e. Lê ji ehlê Quran û îmanê re derîkî wisan e ku pê ji zîndana dinyayê dertê bostanê beqayê. Û ji meydana îmtihanê dertê rewda cennetê û ji zehmeta heyatê dertê rehmeta Rehman ciyê lezzetê û ew şêrê wehşî jî ew ê bûye xizmetkarek enîs û bûye hespek musexer û amoşe, amoşê nefis, îşaret e ku mirin ji ehlê dalaletê re ji temamê ehbabê wî fîraqek ebediyê elîm e. Hem wî ji cenneta derewîna dunyewî dertîne, di hundirê wehşet û tinebûnê de wî davê zindîna, zindana, goristana, tê de wî hebs û tewqîf dike. Hem ji ehlê hîdayet û Quranê re wesîleye ji bo gihiştina dost û ehbabê wî yê berê, ew ê çûne alema din, hem wasiteyê ji bo wetenê wî yê heqîqî re û ji bo meqamê seadeta wî ya ebedî re, hem daweta dawete ji zindana cîhanê bi aliyê bostanê cinanê, hem nobete ji bo girtina ucretê ji fedl û kerema Rehmanê Rehîm di muqabil wê xizmeta wî re. Hem terxîs e ji kulfeta wezîfa heyat û jiyanê. Tema temaşevanê ezîz ev tev behsa mirinê dike. Yanî mirin ji bo însanekî mumîn ka tê çi manê. Hem paydos e ji teelîm û teellûmata, ubûdiyet û îmtîhanê. Hasilê kelam Her kî heyata fanî bike meqseda xwe ya eslî, eger çi li gora zahirê hal di bihiştê de be jî, li cennetê de be jî, lê manen di cehennemê de ye. Û her kî bi rastî berê xwe bide heyata baqî, lê haydar be, lê lê haydar be, yanî li heyata baqî haydar be, Ê bibe mezherê seadeta her du dunyayan. Dunya wî eger çi xezîn û xemgîn be jî, lê belê ji ber dunya xwe di hukmê şaneşîna întizara cennetê de tesewur dike, xweş dibîne û tehemûl dike, di nav sebrê de şukir dike. Temaşevanê ezîz, Xwedayê Teala me jî ji wan însanê ku Ew ê ku temamê nezera xwe, nezera wan ê ka ser axretê ye, ser heyata ebediyê, me jî ji wan însanan bike. Diaka me heye, înşellah em ê dia xwe bixwînin û vê bernama xwe jî biqedînin. Allahumma ec'alna min ehli seadeti wesselameti welqur'ani welîman. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bi'adedi cemî'il hurufatil muteşekkileti fi cemî'il kelimatil mutemessileti biiznirrahman. Fî meraya temewucatil hewayî înde qiraetî kullî kelîmetin minel Qur'anî min kullî qari'in min ewwelin nuzûlî îlâ âxiriz zeman werhamna we walîdeyna werhamil mu'minîne wel mu'minat ba'daha birahmetike ya erhamer rahimîn amîn welhamdulillâhi rabbil alemîn. Temaşevanê ezîz heta bernama ka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.